Joe Biden bi fermî namzedkirina xwe ragihand û got em dikevin vî şerî ji bo riha vî welatî. Ragihandin bi vîdeoyeka tomarkirî bû û Serok Donald Trump kir armanc. Eger me hişt Donald Trump heşt salan di Koşka Spî de be, ew dê kesatiya welatê me biguhere û ez nikarim destvala bimînim. Biden bi taybetî têbîniyên Serok Trump şermezar kirin ku sebaret tundûtîjiya ku rûy daye di nêvbera nasyonalistên spî û xwepêşanderan de li Virginia li 2017 rû dabû. Serokî gotibû mirovên baş di nav her du aliyan de hene. Berî mehekê li Washington û li demê gotarek dayî endamên Êketiya Karmendên Agirvemirandinê rijdî li Biden kir xwe kandîd bike. Li Amerîka destberdanî qet nebûye û qet nabe jî. Biden bo cara sêyem ket berê kaniyê li demekî ku li gor gotina Jim Crisser hinekî xweştivîtir e. Ew li pêşiya kandîda ye. Ew ne pêşengê bi şêweyê Hillary Clinton û destpêka kandîdkirina wê, lê ew pêşengê rewa ye. Xelk hez jê diket û bawer dikin dê ji Donald Trump bibet. Biden dê rastî jimareka namzetên Demokrat bibe ku jin û siyasetvanên civakên kêmaniyan di nav wan de ne û karî dikin ji bo bihêzkirina piştevaniya xortan, şarezayê Zankoya George Washington Matt Dallek. Lîst gelek aliya û dynamîk û serincrakêş e. Bi jimara kandîdan û bi rastî ew gelek behêz in. Li heyamên dawî Biden rastî astengan bû piştî çend jinan gotî ew bi reftarê wî ku gelek xwe nêzîkî wan kiriye nerehet bibûn. Biden soz dane ku pitir hay jî xwe hebe çendî bikaribe li paşerojê. Gelek demokrat bawer dikin ku Biden siyasetvanekî modern e û dê berdewam be li ser şopa demê ku cêgirê Serok Barack Obama bû ji bo ku ji namzetên pêşkeftîxwaz bibe. Gelek ji min dipirsin tu çi renge demokratî? Ez demokratê Obama Biden im. Ez şanaziyê pê dikim. Cem Klesser dibêje ji ber ku ew li pêşiya namzetan e wê pitir bibe armanc. Her zû ew dê rastî êrişan bibe. Çunku her kandîdekî dî di hez bike divêt Biden bişkênî da ku wî şans hebe. Serok Trump pêşwazî li peyamê kandîdkirina Biden kir û di Twitterekê de got, Bidenê nivistî. Bell Sweeney, mamosta li zankoya Amerîkî dibêje, Biden 76 salî ye û rekorda wî ya dirêj weka sînatorê Delaware wê bibe babetek germ. Kampên dê sebaretî sibehê bin, ne ji bo doh in û heta ku demokrat bala xwe bidin sibehê, ew ê bi ser kevin. Wesa diyar e weka destpêk stratejîya Biden dê demokratan qayil bike ku ew baştirîn kandîda Serok Donald Trump ji desthilatê derbêxe.